Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn, hedîsên Resûlê me yê emîn, tercuma Riyadussalihîn 4. Benda îxlasê û niyeta xalis, niyeta paqij û samîmî. Hedîsa yekemîn. An Emîril Mu'minîn Umer ibnil Xettabî radiyallahu anhu qal, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl. Ev Îmamê Umer kurê Xettab hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Înnemel e'malu binniyat. Kiryarê mirovî gora niyeta wî tê nirxandin. Yanî qîmetê kiryarê her kesê gora niyeta wî ye. Ve înnema likulli imri'in ma newa. Ji bo her kesê gora niyeta wî mukafat û cezayê wî heye. Yanî niyeta wî çawa be mukafata wî jî ew qas e û cezayê wî jî ew qas e. Ku çi niyet kiribe ew jê re heye. Femen kanet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Vêca Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam mînakê dide vê meselê, bêje heçî hicreta wî li bal Xwedê û pêxemberê wî va be, yanî wextê ku ji Mekkehê diçan Medînê hicret kiran, ji ber kafra baz dida, ji ber kafra dînê xwe xilas dikirin, heçî hicreta wî sirf ji bo bigihê riza Rebbil Alemîn û biçe nik pêxemberê Xwedê, qasidê Xwedê cih bigire, niyeta wî ev be, Hicret bal Xwedê û pêxemberê wî va. Yanî ew ê riza Xwedê û hevaltiya pêxemberê Xwedê bibîne, yê ev netîce jê re hasil bibe. Ve men kanet hicretuhu lidunyan yusîbuha. Heçî vêca niyeta wî ji bo tiştik dunyewî be, menfeetik ya dunyewî be û ku dest xwe bêxe wê menfeeta dinyayê, ew îmraetin yenkîhuha yan jî em bîjî ew evîndara wî, ewa ku ew jina ku hejî kirî, ew keçiko jina ku hejî kirî hîcret kiriye çûye Medînê sirf ji bo nîkaha wê jinkê ewa ku hez jê dike biçe Medînê û zahiren hîcret dike lê belê niyeta wî tiştek cuda ye, niyeta wî mehkirina jinekê ye, jinekê be, fehicretuhu îla ma hacere îleyhî, ka wî ji bo çi hîcret kiribe ew ê dawiya hîcreta xwe de bigihî mirada xwe, bigihî meqseda xwe. Yanî ew niyeta wî ji bo tiştek menfeetek dunyewî yan jî bo mehkirina jinekê ye, ew ê bigihî wê û xîr û mukafata oxrewî, rizaa Xwedê, hovatiya pêxemberê Xwedê jê re tinîne. Yanî ka kê çi ji bo çi niyetê çi kiryar kiribe, ew ê bigihî niyeta xwe. Ew ê bigihî mukafat û yan ceza niyeta xwe. Belê. Hedîsa diduê. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Yagzu ceyşun el Ka'bete. Ji dayika me Aîşe, jina Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam rojekê hûlî got. Got, Yagzu ceyşun el Ka'bete. Leşkerek yanî hin eskerê pir, eskerê mezin yê hicûmê bidin ser Kabê. Yanî yê bikevin rê û deqena herbê bi Kabê re bikin, bi Mekkehê re bikin, mala Xwedê re bikin. Feîza kanû bibeydaa minel ardî yuxsefu biewwelihim we axirihim. Vêca wextê rê de diçin û rasta deştik welî fireh Tê yê deşt rasta deştê welî fireh bên wextê hatin wê deştê de Rebbil Alemîn pêşiya we û paşiya we hemiyê bixewirînin erdê de we bi erdê de bibe xwar yanî we bixewirînin bi erdê de. Qalet qultu ya Resulallah. Keyfe yuxsefu bi ewwelihim we axirihim we fîhim eswaquhum we men leyse minhum. Min got veca ya Resûlê Xwedê, ey Qazidê Xwedê, çawa Xwedê Tealayê yanî pêşiya we û paşiya we hemiya vey re bi erdê de bibe xwarê û bixewirîne. Hal ev e, Nav wa de însanên ticar hene, welê rê de kene nav wa ji bo ticareta xwe. Hin hene xerîb in û ne ji wan e. Yanî welî tesadûfen û rasta wa hane ew jî nik wa digel wa rê de diçine. Vêca wextê hemî bi erdê de diçin biçin xwarê, nav de însanê bêguneh jî û niyet û mexseda wa ne xirabkirina Ka'be be, Beytullahê be, yên werî jî hene. Vêca ev yanî tiştê tiştê bi edalet e. Yanî çawa hemiyê vê re erdê de biçin xwarê? Vêca qale Pêxemberê Xwedê hûlî cewaba min da, got, Yuxsefu bi ewwelihim we axirihim, belê pêşiya we û paşiya we hemiyê vê re bi erdê de biçin xwarê, bixewirin, thumme yub'athûne ala niyatihim, piştî hingê her kes gora niyeta xwe Yê bê ber mehşerê. Ko niyeta kê çi be, wira niyeta xwe yê bê ber mehşerê. Çimkî Xwedê nikare cudatkê bêxe neqeba we de û yên masûm bide rexkê û yên de ciza bike. Ev tişte ne muwafiqê îmtihana dinyayê ye. Yanî hemiyê biçin helakê, lê belê wextê xwe dine ber mehşerê her kesê gora niyeta xwe bê ber mehşerê. Ku niyeta kê çi be yê wê gurê muamelê bibîne, bersivê bibîne. Ev hedîsa he muttefequn aleyhe Buxarî û Muslim her diko neqil kiriye, rîwayet kirine. Hedîsa sisê. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme la hicrete ba'de fethi Mekkete welakin cihadun ve niyetun. Feîze stunfirtum fenfirû. Ji dayika me Ayşe kilfetê Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu weselam hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, La hicrete ba'de fethî Mekkete, piştî Mekke hat fetehkirin êdî hicret nîne. Yanî malîma Mekkeh jî ket destê misilmana de û ket destê mumina de, êdî hicret nemaya, êdî hicretkirin nîne. Welakin cîhadun we niyetun. Lê belê ji wê rojê pê de êdî cîhad heye, yanî mucadelekirin di rêya dînê Xwedê de û di rêya riza Rebbil Alemîn de mucadele heye, xwe êşandin heye û her û wextê ku îhtîyac hasil bîye herba kofra heye, cîhad heye. Cîhad mana wê çi ye? Xwe êşandina rêya Xwedê de ew ew maye û we niyetûn û niyet heye. Yanî heçî bikor be biçe cîhadê yê biçe cîhadê, heçî nekor be yê niyeta xwe yanî eger min bikor biya ez jê biçama cîhadê û ez jê biçama seferê û ez jê biçama min ê ahlîkariya dînê Xwedê bikira ji bo riza Rebbil Alemîn. Yanî niyeta xalis cîhad heye û niyeta xalis heye. Û feîza stunfirtum fenfirû. Wextê ku gotin îhtîyac heye û bi timî Misilman hemî heçî destê wa sîlah bigire bila biçe şerê kofra, herba kofra û wextê hûlî hat îlankirin û ji terafê em bijî serok serokê misilmana va û reîsê amirê misilmana va wextê hûlî nefîra am yanî seferberlik hat îlankirin herin cîhadê. Malîme cîhad wextê ku Mesela kofir ne gelek gelek serdest bine, hingê cîhad ferz û kîfaye ye. Yanî qeder meslehetê, qeder kîfayetê hin mucadelê bi kofirê re bikin, mesûliyet ji ser misilmanên din radibe. Vêca wextê ku nefîra am çêbî, seferberlik çêbî, bijîn kar her bila heçî destê wan sîlah bike, heçî bikaribe bila bê biçe cîhadê, Hingê herin cîhadê. Yê piştî fetha Mekkehê êdî hîcret nemaye, çi maye? Cîhad maye û niyeta niyeta cîhadê maye. Û eger ji min mesela yekî hûrî bifikire, heger ji destê min ve bê ez ê mucadelê bi kofra re bikim, ez ê biçim seferê dijî kofra. Ev hedîsa hejî muttefequn aleyhe hem Buxarî û hem Muslim. Neqil kirine, qeyd kirine li kitêba xwe de. Hedîsa çarê. An Ebî Ebdillah Cabir ibn Ebdillahî radiyallahu anhuma qale, Kunna ma'an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fî xezatin. Ji Ebdullahê kurê Cabirê kurê Ebdullah Xwedê ji wî û bavê wî razî be, hatiye neqilkirin dibêje, Kunna ma'an Nebiyyi fî xezatin. Em li xezwekê de diger Pêxemberê Xwedê bî. Mana xezwe çi ye? Xezwe mana sefera eskerî ye, sefera cîhadê ye û dijî kafra ye. Vêca kîj sefer? Ew sefera ku Pêxemberê Xwedê tê de cih girtî. Jê re dibêjin xezwe, ew sefera eskerî li dijê kafra de hatî tertîpkirin Û vêca Pêxemberê Xwedê ne navra be, hema sehabiyê xwe hin rê kiribin, ji re dibêjin serîye. Serîye heye, xezwe heye. Xezwe ew sefera eskerî ya leşkerî ya Pêxemberê Xwedê bi xwe tê de cih girtî û daxilî wê seferê bî, daxilî wê ew ji re dibêjin xezwe ya Pêxemberê Xwedê bi xwe tekil nebî û hema hin sehabiyên xwe rê kirîn, ji re dibêjin serîye. Vêca em li xezwekê de li nik Pêxemberê Xwedê bî. Hûlî got, Pêxemberê Xwedê got, Feqale, Inne bil medînetî le rîcalen ma sirtum mesîran we la qeta'tum wadiyen îlla kanû me'ekum hebesehumul meradu. Got, Bêguman li Medînê nuhû hin însan hene, Ma sirtum mesîran. Hewa hûn rêkê vo çoyî, çobî û hewa mesela em bijî deştik qeta kirbe. Wela qeta'tum wadiyan hewa niwalîk qeta kirbe. Hûn ji niwalkê hewa hûn niwalkê ra derbas bibî, bibî. Îl me'ekum. Ew jî li noqta xîrê de, noqta mukafat û ucreta Rebbil Alemîn de ew jî digel hewa ne. Heç wekî ew jî bi hewa ra Û ew niwal qetandîn û qet'a kirîn û bi wê rêyê çûyîn. Yanî hûn bidî girî kêlil û hûn niwalkê re derbas bî, hûn nişûvî biçî, ervazî biçî, ew jî digel hewe ne ji cihetê xêrê ve û mukafatê ve. Çira hebesehumul meradu? Çi ew girtine, çi ew hebs kirine nexweşiyê. Yanî uzrê we hene. Û uzrê we çi ye? Nexweşiya we. Nexweş in û em bijî an seqet in, nekarîne bên xezwê, bên sefera leşkerî û dijî kofra. Ew eger ew uzrê we û nexweşiya we tune biya, ew jê bi hewe re bîna. Vêca heş wekî bi hewe re hûn çi bikî xîr yanî ew jî şirîkê wê xîrê ne lê ji xîra hewe jî kêm nabe. Ew digel hewe ne. Îlla kanu me'ekum çira hebesehumul meradu nexweşiyê ew zaft kirine, nexweşiyê nexweşiyê nehiştine ew bên seferê. Rewahu Muslim, ev qismê he Îmamê Muslim neqil kiriye. Ve rewahul Buxarîyu an Enes radiyallahu anhu, vêca Îmam Buxarî jî ji Enes, Xwedê jê razî be, Enesê kurê Malik neqil kiriye. Vêca ev qismê he qismê hedîsa Buxarî ye. Qale, Raca'na min xezwetî Tebûke me'an Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem. Em digel Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji xezwa Tebûkê difitilyayî. Vedigerayî, em yanî şûn got fitilyayî xezwa ji xezwa Tebûkê digel Pêxemberê Xwedê feqale Pêxember aleyhissalatu vesselam hûrî got, Înne eqwamen xelfena bilmedînetî Hin însan hene şûn me va li Medînê nekorî mesela em bijî îştirakî tekiliyê tekilî seferê bikin û şûn me va mane ma selekna şi'ben wela wadiyen îlla wehum me'ena hebesehumul uzru ma selekna şi'ben me dabib girî kêlir. Mesela çiya kêlil, girî kêlil. Wela wadiyan em rêva çabîb niwalkê da îlla wehum me'ena. Miheq inciq ew digel me ne. Ji noqta xêrê de, noqta mukafatê de ferqa me wa nake. Çira hebesehumul uzru. Vêca çira ew yanî xêr ji wa re jî tê. Hin wê heçko xêr ji me re bê çi ji we re jî tê, çimku uzrê we hene û mezereta we heye, uzrê we, mezereta we em bijî nexweşiya we, seqetiya we an uzrekî de ew zaf kirine nehiştine ew bên îştirakî tekilî cîhadê bibin. Hedîso pêncê، وعن أبي يزيد معد بن يزيد بن الأخنس وهو وأبوه وجده صحابيون، Ebû Yezîdê ji Ebû Yezîdê Me'nê Me'nê kurê Yezîdê kurê Exnes ku ew bavê wî û bopîrê wî hemî her sê jî her sê nesil sehabî bîn. Qale, Vêca ev Ebî Yezîd, Me'nê Ebî Yezîd, Me'nê Me'nê kurê Yezîd dibêje, Kane Ebî Yezîdu exrece denanîre yeteseddaqu bîha fewada'aha inde raculin fil mescidî. Dibêje bavê me hin zêr don alîkê, hin zêr don rexkê û deqena ji xwe re bike xêr û xêrat, vêca bir mescida pêxember, bir mizgeftê danî rex zelamkê. Êmane danî rex zelamkê. Deqena yetesedequ biha fewada'aha inde raculin fil mescidî feci'tu feexeztuha. Vêca hoya min jî çêbî, min zanî bavê min planê kûlî ke yê bike xêr, vêca ez çûm min min ji wî zelamê xwest. Ew zelamê li mizgeftê bavê me zêr danî nik, diqeno paşê biçe jê re bike ji xwe re bike xêr, ez çûm me jê xwest, min jê stand. Feexeztuha, min jê stand, feeteytuhu bîha, min anî, min anî ji xwe re. Feqale wellahî ma îyyake eradtu, vêca bavê min got, ez sond dixwim Xwedê min ne ji bo te ew zêr danibîn cem wî. Min danibîn cem wî de qene ez biçim bidim yekî ji xeynî te. Tu kurê min î, ez ji xeynî te bidim hinde. Vêca tu çûyî, tu pê hesoyî, tu çûyî ew zêr te jê stand û te bir ji xwe re. Fexasamtuhu îla Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, vêca ez û ew, ez û bavê xwe em çûyî me pirsa xwe da pêxemberê Xwedê, em çûyî şîrîet cem pêxemberê Xwedê, me got ka Mesela me hel bike ya Resûlê Xwedê. Ev bavê min bî zêr danibî cem zelam ki ez çûm min cem wî anîn min li xwe xerc kir. Feqale, Leke ma neweyte ya Yezîdu we leke ma exezte ya Me'nu. Got ey Yezîd, behsa bavê me, got ey Yezîd, Tu gura niyeta xwe te mukafata xwe stand, çimku te ji bo Xwedê dabî alîkê ew zêr û tê ji xwe re bikira sedeqe, teseduq bikira, tê ji xwe re bikir xêr û xêrat û vêca mehtaca kurê te jî pê hebî, çû ew zêr anî ji xwe re. Ew ka zêrê xwe û tu gihayî niyeta xwe. Niyeta niyeta te, xêra te, mukafata te Ucreta te li cihê xwe ye ya Yezîd, we ma exezte weleke ma exezte ya Me'nu, ey Me'n ewa ku te xwest, ewa ku te birî ji xwe re, ew jî biya te. Rawahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Belê. An Ebî Îshaq, Se'd ibn Ebî Weqqas, Malîk ibn Uheyb ibn Ebdî Menaf ibn Zuhre ibn Kilab ibn Murre ibn Ka'b ibn Lu'ey el-Qureşî ez-Zuhrî, Ehedul eşretil meşhûdî lehum bil-cennetî. Ji Ebû Îshaq, Se'dê kurê Ebî Weqqas. Em hemiyo naxwînî. Mesela em bijî îşte kurê ke û kurê ke em hemiyo û naxwînî. Se'dê kurê Ebî Weqqas, Ji Se'dê kurê Ebî Weqqas hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be. Ev kî ye ji Se'dê kurê Ebî Weqqas? Yekê ji eşereyên mubeşşere ye. Yanî ew dehê ew deh sehabiyên hîl heyatê, hîl ser qeydê jiyanê, mizgîniya cenetê ji wan re hatî, yekê ji wan ye Se'dê kurê Ebî Weqqas. Ehadu li eşretil meşhûdu lehum bil cennetî. Yanî yek ji wa her deh ji wa dehên ku mizgîniya cenetê ji wa re hatî yek ji wa ye. Qale, Se'dê kurê Ebî Weqqas dibêje, Cae caenî Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme ye'ûdunî ame heccetil wedaa. Sala Hecetulwedaê yanî ew heca dîvahiyê, dawî ye ku Pêxemberê Xwedê çûyî Mekkehê hec bike û piştî hinkê êdî Pêxemberê Xwedê wefat kir ji xwe nekorî ne neçû hecê, nekorî biçe hecê. Wê heca xwe ya dawiyê de Hecetulwedaê de. Pêxemberê Xwedê hat serdana me. Me ez jî çûbim hecê Mekkehê, hat serdana me min weca'in îştedde bî ji bo nexweşîkê û li min giran min giran ketî. Yanî nexweşîkê giran ser min de hat bî, Pêxemberê Xwedê hat serdana me. Fequltu ya Resûlallah înnî qed belage bî minel weca'î ma tera. Got min got ya Resûlê Xwedê tu dibînî ez gelî gelîk nexweş im û nexweşiya min gelî gelî giran e. We ena zû malên û ez zelamik ez zelamik maldar im, ez zelamik zengîn im. Wela yerîthunî îlle ibnetun lî. Warsê min jî weke warsê min jî keçik ya min tinê heye. Min keçik tinê heye bibe warsê me û malê min pir e. Efe etesedequ bi thuluthey malî. Min got ya Resûlê Xwedê ez Di behra yanî sê behra di dwa sê behra di dwa yanî malê xwe bikim sê behr veca di behra wa her sê behra bikim xêr ji xwe re hîl heyata xwe de ser jiyana xwe ez ji xwe re bikim sedeqe û xêr. Pêxemberê Xwedê qale la got pêxemberê Xwedê got na gelke yanî tu sêhkê tênî ji zarokê xwe re ji keça xwe re na we çêneke. Fequltu Feşşatru ya Resûlallah, nexwe ez bikim di behr, ez bikim di behr nîvê wê, yanî nîvê wê ez ji xwe re bikim sedeqe baş e yan na? Feqale la, Pêxemberê Xwedê got na. Fequltu, qultu, fethuluthu, got min got nexwe sêhka wê, yanî sêhka wê ez di behra bihêlim ji zarokê, ji keça xwe re, ji warsê xwe re û ez ji sê behra behrkê sêhka malê xwe ji xwe re bikim xêr baş e yan na? Belê, Fethuluthu ya Resûlallah qale Ethuluthu wethuluthu kebîrun ew kethîrun. Got belê, bila sêhik be, sêhik û bes e û gelk e jî. Sêhik bes e û gelk e jî. Inneke en tezara wereseteke egnîyaa xeyrun min en tezarahum aleten yetekeffefûne nnase. Vêca Pêxemberê Xwedê ji min re got, got te zarokên xwe, zarokên xwe û kilf mesela warsên xwe bihêlî maldar, destfireh, çêtir e Tu we bihêlî feqîr û destteng, destê xwe li ber yê he yê he vekin, orîkoyê şê he şê he bistînin, çêtir e tu malê xwe bihêlî ji zarokê xwe re. Yanî mîratê te tu bihêlî ji zarokê xwe re çêtir e. Temam sêhko malê xwe ji xwe re bike xêr lê belê nêviyê nede. An jî ji sê behra di dua nede. Belê, tu we bihêlî maldar û ne muhtacê kesê, ehûlî çêtir e tu we bihêlî muhtac, bihêlî feqîr, destê xwe li ber yê he li ber yê he vekin, ev ne tiştê baş e. Ve inneke len tunfiqe nefeqeten tebtexî bîha wechallahî îlla ucîrte aleyha. Te em bêjî înfaqkê bikî, malê xwe xerc bikî ji bo zarokê jin û zarokê xwe jî lê belê ji bo riza Xwedê, ji bo riza Xwedê yanî hedefa te niyeta te riza Xwedê be îlla ucîrte aleyha mutleqa te bi wê têyî mukafatdan. Rebbil Alemîn mukafata wê yê bide te heta ma tec'elu fî fîmraetike heta ew luqma Te bi devê jina xwe vat dikî. Ew luqma te didî jina xwe yanî te jina xwe ew nefeqa tu jina xwe pê xwedî dikî. Luqmekê jî tu bidî jina xwe wek luqme xwarin jî û jina te zarokê te bixwin ev jî ji te re xêr e. Fequltu ya Resûlallah uxellefu ba'de ashabî qale inneke len tuxellefe Got min got ya Resûlê Xwedê ez ê her weye bimirime û bimînim şûn hovalên xwe vo. Hovalên min hemiyê bifetilin biçin Medînê û her weye ez ê bimînim şûn we vo ez niko bo re bême. Qale, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Inneke len tuxellefe, no, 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 tê sax bibî Xwedê hez ke û ti namînî şûn havalê xwe va, tê baş bibî ji izna Xwedê, welî teselî da min, dilê min xweş kir, fete'mele emelen, len tuxellefe fete'mele emelen tebtexî bîhî wechellahî îlle zdedte bîhî dereceten we. Rif'atan belê go fete'mele emelen tebteğî bîhî wechallahî nexêr te namînî şûn va û eger te emelkê kiryarkê bikî bi wê kiryara xwe niyeta te destxweêxistina riza riza Xwedê be û razîbîna Xwedê be îlla sdedte bîhî dereceten we rif'eten mutleqa Xwedê û dereca te û şerefa te bi wê kiryara te ya qenc yê bilind bike. We le'elleke en tuxellefe hetta yentefi'a bike eqwamun we yudarra bike axerûne. Ez welî hûvî dikim, hûviya min welî ji Xwedê heye, Xwedê emrê te dirêj bike heta hin însan ku mu'min in feydê ji te bibînin, hin însan ku kafir in zerarê ji te bibîne. Yanî tê sax bibî û tê biçî cîhadê dijî kafira, tê qumandariyê bikî û tê muzafer bibî, xalib bibî û feyda te yê bikî misilmana û zerara te yê bikî kafira. Welê ez hêvî dikim. Allahumma mdî li eshabî hicretehum ve la teruddehum ala aqabihim. Veca Pêxemberê Xwedê Allahumma emdî li eshabî hicretehum. Ya Rabbî te hicreta sehabiyên me qebîl bikî. Hicreta we qebîl bikî. Malê me êdî Mekke hate fetihkirin. Veca ya Rabbî te hicreta sehabiyên me hevalên me qebîl bikî. Ve la teruddehum ala aqabihim. Wa We nekî heta ew şûn xwe ve bifitilin. Yanî bifitilin bal dîsa haşa kufrê ve, bal cahiliyetê ve, Wela teruddehum ala aqabihim lakinil baisu Sa'd ibn Xewlete yerthî lehu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem en mate bi Mekkete. Lê belê Ew gunehê Se'dê kurê Xewle, ne Se'dê kurê Ebî Weqas, Se'dê kurê Xewle sehabîkê dibî, vêca wê hecê de, Hecetul Weda'ê de emrê Xwedê kir, wefat kir. Se'dê kurê Xewle ma şûn havelê xwe va, nefitilî Medînê, Mekkehê wefat kir. Yerthî lehu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê Yanî şîna wî dikir, yanî dilê wî li ser şewitî û welî dilê wî mabî pîva en mate bî Mekkete, çimku li Mekkehê emrê Xwedê kiribî nekaribî bifitile bal Medînê va. Belê, hedîsa heftê, hedîsa heftê en Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Înnallahe la yanzuru îla ecsamîkum we la îla suwerîkum welakin yanzuru îla qulûbîkum. Xwedê Teala li cism û bedenê hewe nanêre. Ev zelamê holî em bîjî rind e û şeng e û em bîjî bi tirkî yaqişiqlî ye welî zelamêk ew ê diye şeng şeng û şemala wî ew ê diye spehî ye rind e. Xwedê li vê nanêre. Wela îla suwerîkum, li şikl, şikl û şemailê hewe nanêre, sûretê hewe jî nanêre, hil rûyê hewe yê spehî ko nespehî nanêre, welakin yanzuru îla qulûbîkum, lê belê li çi dinêre? Li qelbê hewe, ko qelbê hewe paqij e, ne paqij e. Qelbê hewe safî ye, ne safî ye. Niyeta hewe xalis e, ne xalis e, Xwedê li vê dinêre. Xwedê li Bedena hewa nanêre û ser û cilê hewa nanêre û em wî jî li rûyê hewayê spehî ne spehî nanêre, ev ne mi'yar e ji bo riza Rebbil Alemîn, mi'yar û mîheng çi ye? Qelbê hewa ye. Qelbê hewa paqij be, spehî be, Xwedê Teala li wê nêre qîmetê dide hewa. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.